Li eyaleta Zamfara ya Nîjeryayê li Efrîqa ya Rojava dikeve, komeke çekdar avêtin ser camiyê temaşevanê hêja. Di encama êrişa çekdar de pênc misilman hatin qetilkirin, 40 kes jî hatin revandin. Êrişên li Afrîkayê li ser camiyan her tim bala dikişînin ser xwe. Li eyaleta Zamfraya Nîjeryayê welatê Afrîkaya Rojavayê êriş li camiyê hat rastkirin. Hat îfadekirin ev êriş ji teref kesên nasnamaya wan hêj nehatî tespîtkirin li herêma Kanomayê hatî rastkirin. Di êrişê de pênc kes şehîd bû 40 kes jî hatin revandin. Polîsên herêma Zamfrayê dest nîşan kir. Esker sewqê herêmê hatî kirin û lêpirsîn hatî destpêkirin. Ji aliyê din ve di navbera qabîleyên Fulaniyan û cotkariyê dikin de pevçûnên dijwar diqewime. Hat îfadekirin sedema va pevçûnên bi şîdet heywan û zêviyê. Çeteyên çekdar jî ji vê rewşê îstîfade dike û êrişan rast dike. Li herêmê ji ber pevçûnan heta niha 2000 kesan canê xwe ji dest danin, bi hezaran kes jî birîndar bûnin.